دم باش اف كورتا فيديو ويلسر گوندê şirk be. Gundeke li sêguça sînorê Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê dikeve. Serdevera Dêrikê ve ye, nêzîkî 3 kilometr dûrî Herêma Kurdistanê ye û nêzîkî 10 kilometr dûrî Bakurê Kurdistanê ye. Jê xuya dibe çiyayê Toros û Cewdî û çiyayê Bixêr li Herêma Kurdistanê. Gund bêtirî 100 xanî têde hene lê mixabin bi egera rewşa Sûrî ya lawaz bêtirî nêviyê gundiyan bar kirin û koçber bûn, çê li Herêma Kurdistanê bicîbûn û çê li Ewropa bicîbûn û hemû kesên gund ji êla xêrikan e û ew bi koka xwe ji êla millan in, em karin bên millî ne. Hemû pismamin û ji yek bavpîrî ne. Karê gundiyan çandinî ye û gelek bîrên petrolê lê hene. Wektê naskirin bîra yekem li seranserî Sûrî ya petrolê hat kolan di sînorê vî gundî debû û hejmarek mezin ji xwediyên bawernama tê de hene. Gundên nêzîkî şirkê ev in: Elî Gamêş ya biçûk û ya mezin û Girbalat û Tormîşa û Melamerz û Gundnî Din. Ev agahî gihiştin me ji hêla yekî ji gundiya û ez bi dengê xwe dibêjim. Ez Elî Abdullah Kolo, Rêz û Silav ji we re.